Leyaletên Kentucky, Ohio, Georgia, Mississippi, Florida, Illinois, Minnesota, South Carolina, Tennessee û Alabama'yê ango li deh eyaletên Amerîkayê kürtaj hate qedexekirin. Bi taybetî jî hefteyê borî hate ragihandin ku li eyaleta Alabamayê jinên ku di rewşên tecavîz û enstesî de ji du canî bibin û kürtaj bikin û doktorên ku kürtaj dikin wê bi cezayên giran werin cezakirin. Li Amerîkayê jin li hember qedexeya nû ya kürtajê de ketin kolanan û ev qedexe şermezar kirin. Sedan jin û serokşeredarê New Yorkê Bill de Blasio tev li vê çalakiyê bûn ku li meydana Foley Square New Yorkê hate li darxistin û ev qedexe protesto kirin. Serokşeredarê New Yorkê Bill de Blasio ku di çalakiyê de axivî ragihand ku ew ê paş tegav navêjin û wiha domand. Dixwazin mafên ku me piştî têkoşîneke dirêj bi dest xistine ji dest me bigirin. Ez dixwazim ji wan re peyamekê bişînim. Dixwazin me ber bi paş ve bibin. Lê em jî ji wan re dibêjin ku destên xwe ji ser laşê jinan û mafên wan bikişînin. Em dizanin ku piraniya Amerîkya çi dixwazin û her wisa em dizanin ku li ser laşên jinan tenê jin xwedî mafin. Xwîşk û birayên min, em ê ji bo jiyana xwe têkoşîna xwe bidomînin û bi dil û can bawer dikim ku em ê bi ser kevin. Ew ê nikaribin me ber bi paş ve bibin. Jean Muir ku tev di çalakiyê bû wiha xeber da. Parêzgera Alabama ji ber birina zarokan qedexe kir û hate ragihandin ku ji ber birina zarokan jî ji bo ducaniyên zêdetir ji 6 hefteyan êdî sûce. Lêbelê gelek jin ji 6 hefteya berê nedizanin ku ew ducanî ne. Ev yektê wê wateyê ku eger jin rastî destdirêjiya seksî bibe ji aliyê endamekê malbatê, piştî 6 hefteyan nikare wî zarokî ji ber xwe bibe. Çalakgerekê din Lily Knighton jî balk şanserwiyekî ku li ser jinan dixwazin otorîte daynin û wiha dewam kir. Em li vir bi armanca şermezarkirina eyaletên ku biryara qedexekirina kurtajê dane û hewildanên bo desthilatdariya li ser laşê jinan û her wa bo piştvaniyê jinên li wan eyaletan kom bûne. Qedexeya kurtajê fermanê dide ku jinên ku naxwazin ducanî bibin, bi zordarî û mecburî ducanî bibin. Qedexeya kurtajê dibêje ku jin li ser laşê xwe nexwedî mafin û mafê wanê hilbijartinê ya li ser laşê wan tune ye. Piraniya wan kesên ku ev qanûna derxistine ji zilamên kal pêk tê. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerika, New York.